Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe birêz Farûq Hacî rêveberê Dezgeha Berçav ya Ragihandinê her wiha di rêya Skypeê birêz Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî li gel min e. Hûn her du bi xêr hatin birêz Farûq ez ê ji cem te dest pê bikim. Navê te di nava nivîsandina Komîta Destûrî de bû lê hate rakirin sedem çi bûn? Spas. Bi rastî heta niha tiştekî resmî tune ye sebî me re zanibe tesrîb heye, tesrîbekî îlamî heye û di wê tesrîbata jî navê me rabê, navê min jî rabê, navê Dilşa Eyûb jî rabê. Em ji ber ku çar kes ê civaka sivîl bûn û navên kesên ereb jî yanî bi rastî û kesên pispor jî ji destûrê rabûn. Heta niha em nikarin bêjin navê me 100% rabûye lê karîbî 90% rabûye. Heta 30 mehê em ê wahî vî wê meselê bisekinin. Bi rastî ez îtîbar dikim ne ji bo ku navê min bes tinebûn û hindikbûna gelê me ew mumesilînê gelê me ew kes in yanî em ez nabêjim ez mumessil im çimkî talî pêşê Umma Muttehîde em pêşda kirine UN ne ne ehzaba û ne ne partiya em pêşkêş kiribûn. Ne ne sonxiya dinya ye, ne nihayeta tarîx e, lê dibe yanî îadet nezer jê re were çêkirin, ne em bin, ne ew bê, bes dibe wicûdî kurdî yanî kurd tê de hebin. Yanî qasî hecmê xwe hebin. Ew biryar ji kê derketiye li gorî tesrîbatan? Biryar hemû yanî lîste jî û û em karin bibêjin qewaid û îcraatê ê hindir de gî ser tewafiqekî duwelî yanî hatî çêkirine ser. Ev lîsta me a em dibêjin a civaka sivîl û kesên serbixwe ew ya UN pêşkêş kiribû lê nêrîn û re'y û îrada Rûsya û Tirkiye û Îranê ez vîn şeklên ew yanî bi rengekî ew bi rengekî dîn tesîrek mezin lê kirin loma jî navê me. Navê min bi xwe bi rastî ke melûma ke xeber ji te re bibêjim navê ev Ehmed El Hadî ew yek kete şûna min. Yê yên din te behsa çara kirin. Niha niha Çaviya Elî ew xanimeke me ji zewî re şûna te erebe yanî kesekî ereb hatiye şûna heta şûna Dilşa Eyo jî şûna Dilşa Eyo jî ez bawer dikim ereb e ew jî Ez yanî keşkek navê xwe Îlaf e, ez bîm birkî Îlaf Yasîn e, ew jî keşkek ereb Ew jî ser bi rejîmê ve ne yan opozîsyon in? Îlaf Îlaf a opozîsyonê ye bi rastî, lê Ehmed El Hadî ji lîsta rejîmê. Baş e. Birêz Ehmedê Mûsê eger tu dengî min dikî, PYD di nava Komîta Destûrî de ne beşdar e. Lê wekû birêz Farûq dibêje ku li şûna navê wî navê Himêdî Dehem hatiye destnîşankirin. Gelo hûn wê yekê çawa dixwînin? Di pêşî de êvara te û temaşevanê te bi xêr û xweşî be û rêz û silav ji mêvanê te re jî. Lê tiştê ku porê min spî dike çilo camêrek wek Farûq Hecî Mistefa ev fena hanê lê dibe. Yanî anha rakirina rejîmê ji me re lazim e ya nivîsandina destûrê. Yanî ev a gizlê gelkî dimînim ecêman. Hîn rejîm li dewsa xwe ye. Çi destûrê bê nivîsandin hiştina rejîmê, hiştina Beşşar el Esed e. Yanî bera kes mir nebê wela qanûnên navdewletî û xelkê li hev kirî û divê Beşşar bû, divê ew bi. Yanî ev ev a gizlê dimînim ecêmay. A din gi ez ê wilo piçikî bînim bîra te jî û bînim bîra mêvanê te. Tê bîra we Beşar Caferî wextê gi wextê gi Rodawê jê pirsî ma wê mafê Kurda çi be sibe di Sûriya nû di? Ew Beşar Caferî lê vegeran go bera Kurd Panadolê vexwin. Yanî însanek istibzazî ye ew ê reîsê tefawudê bê ji bo destûrê. Bawer ki ev destûra gi bê danîn jî li wê 25 sala keve. Yanî ev wê wê hîn Hafiz hazir bibe dewsa Beşar keve. Ev yanî Beşar re nebûye wê destûrê bê nivîsandin. Ev yek. A di dua mero kengî destûra dinivîsîne? Wextê tsewrakê de, wextê di teqsîmkê de rejîmik dikeve mero destûrê dinivîsîne. Teqsîm dibe ev welat mero destûrkê dinivîsîne. Gelekî munasib ji Sûriya re çi ye wextê ku ev rejîm welî bibe û here û xwezî biqeli'e û Sûrî tev dijê xelas bin, em vegerin destûra ku Îftaha Şe'bî li ser çêbûye di pênciya de. Ew gelekî baş e. Ema PYD çima ne beşdar e? Ez vegerim vê pirsa te. Belê. PYD belkî dibe ku di zanayê di siyasetê de û zanê ku mesxere ye yanî. Ti nav lê nabe bi erebî ji mesxere pê be. Tê here tê ji tê ji lijna tefawudê re bêje a nîzam tê bê heyo. Hikûmet divê selahiyatê reîs muxelas be. Kêm, gelkî ke bo dê min qebûl nake. Ê çû 5 sal ser vê hevdû û ser îdaratê mehelî 10 sal hevdû bikin. Yanî destûr çû xwe 5 salî. Konak din a siyasî ji ber bêjim destûr li Iraqê hatî nivîsandin ji 2003 û Sedam jî pê hat nivîsandin. Ka li kurî hatî tetbîqkirin. Tenê li devera kurdî herêma kurdî hat tetbîqkirin ji ber ku Mesûd Berzanî camêr e. Ji ber ku qûna kurdî girtî ku li wê de xebata xwe bi Yanî birêz birêz Ehmed nivîsandina destûrê di vê demê de li gor berjewendiya rejîma Esed tê. Ev ştexalî jê re nabe. Min er mêvaneke xweşik dizane di 50 ji rejîmê yî, 50 ji opozisyonê yî, 50 heb yê ew neqandî, 50 heb Umamil Muttehîdê. Ew 50 ku Umamil Muttehîdê ew neqandine. Gelo çiqa kiriya rejîmê tê de qebûl dike ev bê qebûl dike ev nayê. Ev ana wextê gi navê camêrê mêvanê te heye û pê rahiştin mana xwe rejîm qebûl nake ev camêrê hadê here. Ev xuyayî yî ji min ve. PYD îro ji dêla gi ew here xwe bihetikîne di çavê miletê xwe di ji wilo xerabtir zilamê xwe dişîne. Û ma çi ji layê cerba çûye? Ka ji min re bêj berê sê çar bîr rejîmê selimandibû diziya xwe dikir û apoça jî ew anî kir hakimê mentiqê, hakimê çi ye ez nizanim giş derew fî derew rabûn got ka tu ka wer herî tu nizani bixwîne. Himêdî Dehab El Hadî nizani bixwîne hevara Xwedê wê çilo here tewafeqê ser destûrê bike. Ev ji ter dibêje ev mîna sahanê wê bi piştî salek di duê din ew şeş meh din xatirê we xeya me li hevdû nekin. Ev çîrok hûn kombarsek din bînin. Çi di baweriya min de ev e. Baş e. Birêz Farûq, rêjeya Kurdan di komîteya ku ew navên hatine belavkirin, hûn çawa dinerxîn û çawa dibînin? Bi rastî birayê me yanî pir pir nuqat hebûn dibe me re li ser bisekinê lê bi rastî wext jî dem jî tenê me re li ser bisekinê. Hebûna Kurda bi rastî car de kêm e yanî heta bêhê kêm e ji Kurda tê xwestin karekî yanî bîtir bike, hacetên xebatê biguhere lê wanî bi mezaciyetekê û wanî bi piştê xwe merî bi destûrê de û ev destûra kê filên himayet bike û filên ew bike bi rastî ew ya ne rast e. Destûr ev li ev komîta çê dibe li ser biryarekî umemî yanî bi xwe tinê tinê xemsê erbaa ku fî hal em istihtarê pê bikin yan em bi mezaciyet vê re teamul bikin ne bi cidiyet û bi hacetên xwe ê xebate û ê li vê neguhêrin bi rastî we bibe emr waqia we bi talî mafê me tê de yanî we pir kêm bê û piştre jî pirseke kurdî vêr dibê pirsa kurdî di Sûriyê re we were xebat kirine 500 salî dinê jî em ew nabin. Niha nava min tê de hebe tê tune bê. Ene kesê tê de hebe tê tune bê. PYD tê de hebe tê tune bê. Dibe merab hewl bike bi çi rengî bê tesîrekê li ser muxrecatên va mufewedatê hane ji bo muhtewayî destûr yanî karek were kirin. Bi çi rengî kê kar bike dibe tensîqekî kurdî hebe, dibe kesên ene kesê ê hane têda, dibe te li bi wan re daîmen civatekê çêkî, civatek gelempêrî yanî am çêkî, şe'bî çêkî, dibe te efkar û nêrînan neqla wan kî çimkî mera tirsê bibe emr waqe. Tirsa mezin ew e ku çawa ev lîsta hate çêkirin bi tewafqekî duwelî û û di Kurd em ê tenê di wê lîstê de mane ew Baş e birêz, di vir de pirsek bes deqokê leno tiştekî muhim e. Mera tirsê ino destûr jî bi wî rengî wê tewafqê were çêkirin. Ew ya meqtele di wir de, kuştin di wir de, kuştina mafê me di wir de. Em ne dibê mezaciyet, rejîm mayî, opisyon mayî, Xwedê mayî, pêxember mayî ji min re ne muhim e. Am ji min re muhim nîzamekî demokratî, Mafên xelkê yanî ê kesa û ê ê ê hindik mileta û ê netewa tê de were parastin. Va ji min re muhim e. Te ti mişkelê min Beşar Esed re tune. Mişkelê min bi nîzamekî re ye. Ez dixwazim va nîzama were guhertin. Ev nîzama bi çi tê guhertin? Bi destûra û bi qanûna tê guhertin. Mişkela yanî mişkela pêşî de jî mişkela destûrî ye. Sûrî tiştek heye nêv xwe mişkela destûr e. We loma jî te dî Husênê Şe'ban di pêşiya tevgerê de, tevgera a em bibêjin întîfada yan tevgera a a xelkê çêkirî, di wir de heşt made hate guhartin. Yek jî mubaşereten mada a heşta a reqem heşt a hane. Hizb el Be'es qaîde dewle û mujtema baş rakirin. Çimkî pirs pirsa yanî yên tevger ji bo guhartina ji bo îslahat û guhartina hinek qewanîn û hinek binûdê destûrê bû. Loma jî mubaşereten rejîmê ew guherî. Dibe em vê tiştî bîr nekin. Ne ne mersela min mezac û atîfe ye filan filan. Ku kî têra be. Ku yekî Kurdekî yanî birayê min kurdekî xwazî bira ê rejîmê têda be û bes xema kurda û xema şar'ê û xema xelkê xwe bixwe dibe ez li pêşgir bim. Heta ku ez ne têda bim. Ne mersela min Farûq e yan filan e. Bira bira kurd Baş e xweşik têda bin bira kî be? Çima hate dûrxistin? Tevî ku PYD alîgirê rejîmê ye li aliyekî em bêjin Qesedê alîgirê Amerîka ye. PYD hatin dûrxistin tu nav ji aliyê PYD ve nehatin destnîşankirin. A. Bi rastî dûrketina PYD tedî PYD pirseke siyasî ye. Pirsek siyasî tewafqekî siyasî pê gerek e. Tewafqê siyasî jî tu zanî di navberê du welê yên dewletê hane ê daminî bîne gotê xefte teshîd e yanî ê Soçe û Astana ne. Ev nav her sê jî mişkelê xwe bi PYD re hene. Nama Wezareta Xariciyê nizam tê balê we ne balê berî bi dîdara Enqera bi roke beyan derket Qesed îttîham kir bi înfîsalî û bi nizam çi û çi. Ew ya nameyek bû ino ez jî dengê xwe dikim dengê wek ku peyda hazir nebe. Yanî bi mane îdara zatiyê hazir nebe. Talî pêşî yanî tê qala mafa dikî dibe hemû kes hazir bin bi rastî. Bi çi rengî be jî dibe hazir bin. Heta bi şeklê hazirbûnê û amadebûnê yanî ku qaskiya merceya kurdî tefîl biba ahane ku di bin riayeta serok de çêbûyî Di wir de karibin tewzî edwar bikin. PYD ne ew e, dibe karibin ino bi teşawir meşrûekî yanî tefawudî pêşkêş bikin. Lê mixabin ev jî tune. Kurdê me em li ber bi rastî qonaxeke dîrokî nin, kurdê me ne li hev in. Kurdê me bi rengekî dîn e muqariba destûrê û muqariba heta va biryara tinên tin xemsê erba jî dide dide pênc çar jî dikin. Ev yek, a didiya di wa biryara tinên tinên xemsê erba yên tinên dide dide pênc çar di wir de navbera opozîsyon û muarada de ne ji bo ne ser PYD ye. Lê PYD wa hîro yên ku hazir nebe wa siba yanî mu'temer am li ser destûrê heye wa were çêkirin ji bo îstifta û ji bo merahil întîqalî ez bawer dikim wê çaxê wa Baş e. Birêz Ehmed beşdarbûna Kurdan bi vê rêjeyê wê karibin mafê gelê Kurd di Sûriya pêşeroj de biçespînin? Ez naxwazim dîsê carek din li gotinên xwe vegerim û mêvanê te piçikî bi esebiyet diştexile dibê mezaciyet û bi atifiyet. Layê camêr ez ne atifî me û ez ne mezacî me. Ev heqîqa ki wê wê Beşar Ce'ferî ji te re li 25 sala xi mufawedat. Yanî em çûn Hafiz Beşar el Esed bibi reîs. Ev yek. A didwa Kurd wextê li hev bana gelkî baş bû. E. Gil hev bana aslen aslen em ne bi hewceyî em ne bi hewceyî ne destûr û ne ew me nê herêma xwe ji xwe bibira û me nê xwe kiriba emir waqi. Ne ku ne apoçî bi navê îdare zatê ji xwe ev navê bi heq ecêba ji kur ji me ji ku anîne ev di tu qewanînê dinyayê tune gotina el îdare zatî ye hukmê zatî heye û federalî heye. Apoçî va nava ji ku îxtîra dikin ez nizanim. Em jî teqlîda wa dikin ge em dirin na destûrê Were Beşar hîn mewcûd e. Divê welat biqesime heya destûr bê avakirin. Divê reîs rabe heya destûr bê avakirin. Reîs mewcûd e. Îran, Sîn, Rûsya giş li pişta wî yê dibê ka werin destûrkê û teqlîd selahiyat wê rabe û ev gotinek gelkî tewş e. A dinî muhim, gelo kîja dewlet dixwaze gi Sûriyayek demokrat çêbibe? Ev gotinek gelkî nerast e. Îro, îro Tirkiye Wextê ku ketî Efrînê di sibe ku ev rejîm qeli'î û çû. Nîzamek demokratî, rejîmek demokrat hat ku Sûrî hukm kir. Di yekem tiştê ji Tirka bixwaze wê bê derkev ji Idlibê û Efrînê. Gelo wê Erdogan qebûl bike? Ne bawer im. Ew çû. A di dua gelekî munasib e ji dewletek wek Libnanê re ku îro ev şer di hundirê Sûrî de 20 sal din bimîne. Ji ber ku Beşar el Esed vala bibe Sûriyar wê dîsa hero mufexexakê Libnanê biteqîne. Ji ber vî hawî di baweriya min de ev nare serî. Em ne li hev in keko ma ne çar rêkeftin çêbû em ne li hev bûn tê de. A din, wê rojê bû cebla kîmawî rejîma Sûrî hazir kiribû bi 50,000 însan li Urdun pê bikuşta. Ê nege ev betal bibe wê wê îstifradê bi Urdun jî bike. Wê îstifradê bi Kurdistanê jî bike. Te gelekî munasib e ji va dewletê derdora wê re ku Sûrî ji hev ketî be. Îro Heya ana tu biryarek navdewletî tune bi rahiştina Beşar el Esed tê destûra çi çêkir? Ê wê 25 salan hevdû nekin. Ev mesxereyî navê ne. Birêz Ehmed peyama te gihişt. Em dixwazin bersiva Birêz Farûq jî bizanibin. Pirsa dawî ew e, Birêz Ehmed dibêje ku tu alî pabendiyê bi destûra Sûriyê nakin. Bersiva te çi ye? Bi rastî te dî În heta haştax jî çêkirin, pir kesin hene didê vê emeliya destûrî nin û haştax jî çêkirin. Ev nêrînek mîsalî ye, nêrînek ne waqiî ye, nêrînek ez bi rastî jî vê xeterê ez dibêjim, nêrînek atifî ye. Yanî hel çi ye, çare çi ye? Biryarek heye nîv xwe dide dide 5-4 e. Ev biryara Umam Muttehide li ser sekinî û sê çar sal yanî bi mena sê çar nuqat jî tê de hene çawa întîqala demokratî were çêkirin. Beşar el Esed dimînê ku kî dimînê a me nova rewşa were guhartin û emeliya yanî bi mena aştiyek were çêkirin û tê de qanûn û destûr û çi were destûr were çêkirin pişt re qewanînê ne gorî va destûra ne were avakirin. Em Kurd dibe bi stehtar li vê meseleyê li vê qonaxê nenêrin. Dibe em bi mesûliyeteke tarîxî û cidî lê binêrin. Em têda bin, ne têda bin, xwe pê de bizeliqînin, xwe pê de nezeliqînin, ku heta em ne têda bin. Tew ferq bike kesî Kurd tê tune. Bes dibe em çalakiyên vê ribê hemlatin, munasere, nizam çi ye, em bikin ku tesîrekê li mihtewa nîqaş û mufewedatê Divê ji bo ku mixracatên ku derkevin munasib bin alel eqel ji hiqûqê me re. Yanî bi mane em mafên xwe bernadin. Sed salî dînê vav keysî dîrokî nê. Dibe merava keysî dîrokî bi mesûliyetek û bi tewad'ekî siyasî xwe bide ber. Ne bi mezac û atifiyet û û nabe û nizam çi. Ti hêzê dewletê tune ne. Ev komîta niha Rûsye jî pîroz kir û Amerîka bi xwe jî pîroz kir. Hemû aliyan pîroz kir û dibin yanî qirareke umemî de ye. Em dibe bi stehtar lê nenêrin. Rast e dibe em bixebitin ino Kurd tê de kêm in dibe em yanî hecmê Kurda zêde bikin tê de û tê de etraf jî gî tê de hebin. Rast e ku Kurd kî bin jî zirar nake. Ne şert e niha ez erê navê min şete bê û navê Dilşa Eyo şete bê û navê pira jî hatê şetik pir ne. Bira ne ez bim xeyo. Bira kî bê ku kî bê ez ê jê re bibime xedam. Ez yanî ke Farûq. Kî bê ez jê re bibim xedam ji bo ku ew kanibe pêşkeşiya nêrîn û projeya mafên min bike li li wê derê de. Baş. Gelek spas bo birêz Farûq Hacî, Rêveberê Dezgeha Berçav ya Ragihandinê. Her wiha di rêya Skypê birêz Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî li gel min bû.